Bernama Geştyar em dîsê pêşberî we ne. Em îro li ku ne? Em li gundê Herbetalî ê girêdayî navçeya Amedê Çermûkê ne. Belê bi rastî me got em li gund in ya. Em hîn neketin gund, wek hûn dibînin gund wa li wî kaşî yê. Em ê niha berê xwe bidinê û em ê mikrofona xwe dirêjî gelê gund bikin û rewşa wan bipirsin. Me got berê em têkevin gund em bernama xwe dest pê bikin. Em niha jî nav erd nav zêviyan ê. Me got em ê li vir bikin. Bi rastî jî tirsek sawek heye a çî a mehrayê. Dibe ku her tişt derkeve pêşiya me. Hevala me anî vira zalim in ya welleh. Navê jî tiştek bê serê me marek vir di wê di vê çola hanê. Tu hûn bawer bikin me ved em beqa jî nakin em nagên nexweşxaneyê jî. Got elhez vir me got ya elhez vir. Carna ez bala xwe bi wan didim hûn dibêjin çima tu bala xwe dê ya hûn vînin bê çi îşa. Kuro wa wir rê heye wî divê na illa em ê herin wira. Da xwe safî bike. De ka em herin herin ber tiştek bê serê me. Ka haydi. Şevek nivî şevê dalo digiran ya xewê da Şevek nivî şevê dalo digiran ya xewê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da Destê xwe bide destê min lê dironiya heywê da. Lo berde, lo berde, lawo destê min berde. Çawa ne baş e? Baş, Xwedê ji te razî bi spas dikim. Tu çawa ne? Tu jî baş î? Bela sax be. Em hatin gund, me got min bê gund çi heye çi tune ye. Gund çend mal e mesela keko? Gund kê ku 45 mal, 50 mal e. Niha giş li gund in ya na? Niha giş hûn zozan mozan e, kes li vir tune herî. Derin Erzurumê, Sêwasê. Ji xwe hat qalkirin, min jî ber vîya wî pirsî. Kengî çûn alî Erzurumê wan? Ew altıncı ay falan derin, dokuzuncu ay de, onuncu ay de tên. Yanî nêzî sê meh, çar meh dimînin? Çar meh li wir dimînin erê. Îca ez mereq dikim xwe tak ji vir derin bi ereba derin ya peya derin? Ereba, ereba çawa peya tune. Ereba û çixata derin. Yanî me elê rast hatime wa gelek ciya pez didin ber xwe Bi meha dikevin rê û tên. Ew ji wir de ji vegerê de bi niga tên. E. Ê ji wir mesela çi bi ereba nayên keko? Wir bona mesrefê nayên. Mesref zêde dibi diye nayên. E. Ê ji vir jî bila wirê herin? Ê ji vir nabe. Nagê jî. Zevî ne. Sermayê pûk e narin. Bi ewşxata derin ji wir vegerê de îcar bi niga tên hene bar dikin hene bi niga tên a wergavê. Ê we jî heye kes we çûyê? E çawa? Mesela birayê te wan kes in? Gund gi çûyê birê min e çûyê a pismam mismamê min e giş çûne. Te çima neçû? Ez wele li vir im. Pezê min hindik e neçû. E. Te li vir diçêrînî wele? E li vir diçêrînim wele. Ê mesela demê berê tu diçû? E ez diçûm çawa? Ez nede sala çûm Erzurumê. Ê keko zehmetiya wê çi ye xwe te hûn derin werê koçeriyê? Wele keko zehmetiya wî şilî milî nebe pir pûkê mezin nebize zehmetiya wî tune xweş e. Îcar gava şilî milî bi pûk bi baran bise zehmet e pîs e. Ê mesela ji hêla Erzurumê xwe ta ku min tên peya çend roj dewam dike? Dora mehekî çel roj, pênce roj meriyeyî bi rê de yê. Ê ne zehmet e ya. Çawa ne zehmet e? Ti pênce roj wer bi niga tê zehma zehmet çawa na? Ê ca mesela hûn rê rê tê hûn carê xwe ta ku hûn mehekê tên hûn ku sekinin hûn ku mesela. Wer pêz re ne. Sekin sekina me çol e wekî dertin e. Ya hûn karin bisekinin yan li wir zevî mevî tune ne? Na na payîzê zevî tune da ji wir de payîzê zevî tune. Çiyayî bû wer boş tê re tên. Wele zehmet e ya. Wele zehmet e. Ê mesela gorî vê zehmetiya wê hûn debara xwe pê xweş dikin baş e yanî rind e. Rind e. E. Yanî merivêkî heywanê wî zêde be merivêkî du sê 400 pezê wî hebe pir jî baş e. Îjo merivêkî 100 pez bi, pênce pez bi ka çawa bi boş. Hûn li wir dikin penîr wan no? Em dikin penîr. Dikin penîr şîrketçî li wir yayle digire. Em didin şîrketçî. Şîrketçî sona wî de hesabê me dibîne. A perê me hêla wî de ma didin me nemase ê wî ser me de were em didinê û tên malê. Hûn yan divê carna hûn tê dixesirin jî. E, e, e. Ew ne baş bû wele. Wele baş baş e werge. Kafir germ av tune merî sê çar sidmî mecbûr deri yanî qe ji kîsê xwe di ser kij deri. Yanî li wir hûn alavê xwe em vêjin mas bi penêr bi şîr bi hûn wir difiroşin hûn nayênî vir ne were. Wî na em didin komîsyoncî. Îca cihê ku hûn derine ew mesela hûn pezê xwe lê diçerî lê diçêrînin. Hûn kirê dikin ne were? Komîsyoncî kirê dike. Komîsyoncî yaylekî distîne em bê 50 mîlarî 200 mîlarî distîn û ew ji vira dibi îşte bira 10 bir 15 bir du sê hezar pez dibin wira Birisa da tu penîrê xwe didî wî hesab sonî de sekîz on beşê de hesabê xwe dibînin û perê te hêla wî de hebe ew ê bide te û perê te hêla wî de tune be zaten tu yê werî mala xwe. Keko li vir gund giş bi heywan re yî. Giş heywancilixî. Erd tune? Erd hey çaw. Lê kêm e. Kes pê ve uğraşmış nabe pir zêde. Zêdetir ew. Heywancilixî, genel heywancilixî e. Nav xêr keko? Sefer. Kekê Sefer em dibin mala te ava ji bo ku van agan yan tişkî xweş bû bi rastî jî ku derine Erzurumê û vir di wê de ew mesele xweş bû. Vê gavê me xatirê te em ê li gund bigerin. Xatirê te. Helen oxira xêrê bi jor. Belê temaşevanê me hêja em derbas dibûn li vir niha bêrî heye me ji berê xwe da wan û tişkî balkêş ew kirine hevalên me em ê qala wê jî bikin lê berê em hinekî sohbetê bikin merheba ji te re. Merheba. Çawa yî tu baş î? Baş Xwedê ji te razî be. Qewet be em dibêjin. Xêr e tî silamet. Çend pezê te heye? 300 tane ye. 300. Dike pir e vê çi ye? Ê kê orta ye a. Orta ye a da zor pê geçim dibe a. Wele. Hûn neçûn zozana xêr? Em neçû kesî me tine ye em herin. Ji ber ku me pirsî ku pirê gund çûne zozana. Ê me kesî me tine ye em nikanî biçiyana. Zarokê me hûr bûn em nikanî biçiyana. Wele yek hûr yek nexweş e. Xwedê şifa bike. Êja berê te qe çûye Alî Zozan? Pênc sal berê çûmim ez. Pênc sala ez çûm. Çawa baş bû? Xweş bû? Xweş hûnik bû hema rezîliya wî jî pir e. Sar e serma wî pir e. Bî de çi zanim ez nikanim ewkê wê rê zor e gib destayî her tiştik. Çol e de şilî pir e. Milet mecbûr e milet nerm milet birçî ye. Lê vira jî pir germ e ya. Germ e wele germbûnê germ e. Yanî va em şewitîne niha dê. Germana ay pir germ e. Ka em çer bikin germ e mecbûr kes tune ye. Ay. Ja ja sêsid pez tu divê kes jî tune yî. Tu hevalê xwe ez bawer im lê dinirin ne were? Tu avî lawikî lê dinirin. Hûn ji ber digihêjin sêsid hebî ya. Wele zehmet e ya. Zehmet e wele zehmetê me zor awayî tu dibînî a. Zehmetî yanî. Ja rojê danek ya du dana hûn didoşin? Didoşin. Em carê êvarê didoşin carê nîvro. Çawa yî rewşa şîr, penîr, mast? Şîr, penîr î hebe vêrim hebe baş e. Sal hey vêrim tune yî. Wele îsal vêrim tune bû. Çima tune yî mesela? Nizanim şilî pir bû çi hebû se nizanim. Îsal wele rewş ne baş e. Me qutar nake. Êmî wî buha ye. Ce buha ye, ka buha ye. Ka çi zanim a de zarokê me wer li çolan in. Îş. Ja li vir jî çêre jî tune yî zêde ne were? Çêre tune yî wele heywanê me wayê gi birçî ye. Em qezencekî jê digirin em car digişî didin wî. Em çi bikin awakî nayê a. Ez tişkî dibêjim nav xêr xwe kê? Navê min Sewim e. Xwe ke Sewim ez tişkî dibê kêfa te ji vî karî tê nayê tu were. Kêfa min tê ez raw min ranew me nê nav vî karî min ez. Na mesele kar heye ya merê bê dilê xwe dike. Lê mesela xwe te dilê xwe merê bike kêfa merê jê tê. Çiqas zehmet bijî. Destê me jê nawe em nikan vî îşî terk kin. Em dibin îşê me ye. Bila kêfa te jêr bê. Kêfa min wele de îdare ye. Siheta min yanê sax bi ez îdare dikim. Kes tune ye. Bûk tune ye ez tenê mim. Bûk jî tune ye. Na bûk heye Ehmed nas dikê? Ehmed? Na wele ez nas nakim. Bûka te ye? Na na lawikê min. Lawikê bûka te ye? Çekim tê wêrê. Go yardimcî bi ban bavê xwe kir. Hı A wele wer bû. Îca min ê çi bigota mesela me gotiya kêfa te jê te jê nayê. Diya me mesela pez navîne. Xweta mesela em derin bi erebê ya jî peya bi divê axa xwezî ez ana nav wî pezî ba da. Kêfa wê jêr tê. Ê nav pez bû. Ê na nema karê emir çûye ya. Lê bi sala kirî yanî ha heywan xwe dike. Erê. Ê em jî nikan terkin em dê ka em terkin em ê sixilmiş bin em ê ku da herin em nikan li dera bihewin bajar ji me re ne xweş e. Ê. Bila tu jê hez bike. Ê jê hez dikim dikim carna heyî jê diqeherim welehîn. Divê ez nexweş dikevim sedê min bifiroşi. Bîna te teng dibe. Ê bîna min zehf teng dibe wele. Wele xwe te bifiroşî je te bê her bikeve. Erê. Ê çi zanim em qatixê xwe difiroşin de. Em geçima xwe bi wî dikin hema alif jî pir biha bî, ce biha bîye. Lê mesela tiştek bala min kişand li vir pezê te tê we ev we ji xwe çêkiriye ne were? Eva me li çûye ser melangoza çêkiriye. Çêrmûgê. Belê temaşevanê me hêja. Erê temaşevanê me hêja dixwazim nîşanî we jî bidim. Wek hûn dibînin pezêk tê vir miyê tê vira piştî dote pê ve ji bo gi nereve. Mesele serbêr bû berê jê digotin serbêr ne were. Digirtin serê pez digirtin navê wan serbêr bû. Îcarê mesela ji bo divê kesî tune ye ya. Ji bo wê a ji xwe li binerin a ji te re. Ne hewcî ser bêrê yanî. Kevir danîn li wir niştin destekî vir destekî vir. Îsan tim bû aqil, bû zane. Îsan çiqa çû hefza îsên tim quwetlî bûye. Ê li gund ji we pêv jî kes korek çêkiriye ya we tenê kiriye? Giş. Gişa çêkiriye. Wala tişkî balkêş e. Wek hûn dibînin dixwazim ka miyekê tu bişîne xaltî. Xwe kê. Ama wek hûn dibînin. Hûn dibînin nikare here. Anha ewa bidoşe. Dota pê vê seveya ez ê serî bilind kim. Ev yesnî. Belê. Erê, êdî êdî. Ha. Hadi here, here. Ya herin cem wî xortî jî ya. Xorta merhaba ji te. Merhaba. Çawa yî tu baş î? Baş xwedê re dirû te çawa yî? Bere sax tu ji heq tê der ya. Eh tên der. Wele. Tu çend sal dike? Ey sê çar sal dikim. Sê çar sal dike. Em ê bol kar kirin. Yani pirayî em vêjin keç û jin ew dotinê dike. Got eceb hala tu ji heq tê der nayê der. Na em jê tên der. Diya te yê ne were? Min ji diya te got, diya te got kêfa min ji te ez hez dikim. Tu jî hez dikî? Em jî hez dikim. Wele. Meslegê me yî bê paşiya xwe meslegê. Şivanî Ya. bavê te bava te ne? Tabii ya. Tu şivaniyê jî dike? Erê ew der solê wele. Şev der. Tu bi şev derin. Tu derê şevderiyê. Bro kî derê? Bro va yek bro dixisî. Ew kî ew birayê te ew jî? Ew jî birayê min. Yek bro der yek êvarî. Êvar xweş ya bro xweş? Êvar daha xweş e. Çî xweş mesela êvar? Tu mesela diyarem. Hênike. Mesela gur, kûçik, vir duwê dê. Gur hey, gur arê ke ew. Çawa xwe ew dike diparêze, muhafeze dike? Kûçik heye. Kûçik kûçik jî hene ne? He, kûçik heye, kûçik tune mesela naw ma. Çend kûçik in? Yek tabi yek jî hîna hûr e. Yek û hûr e. Ê ma kay wê ya çi bike gur? Ya hîna hûr e, yek tenê ka cam ter tê. Kûçik deriyê bê. Kûçik dere. Kûçik deri va xwe dihese eşar dibe. Êja diya te çûyî hêla Zozana alî Erzurumê Sêwasê wan. Tu jî qe çû? Ez neçûm ez. Hîn tu neçûyî? Ez hîn çawa çûm ez hûr bûm ez. Tu difikir here? Tu difikir here? Wele nizam qe nizam kî ka min nediye. Tu newêre he tu divê ecêbê çi bê? Ya çi toy ecêb. Yaw divê mehekê di rê de peya tên ji wir de. Ya. Peya tên. Divê yanî carkê du cara tu bavê xwe herin tu rê nas bike bi vî hawî îja tu jî here were. Ê de baş e, navê te xêr? Miheme. Navê min jî Miheme. Em divên qewet bi Miheme ji te re. Em divên Xwedê berketa xwe têxê. Okey. Û înşallah em vêjin îsal penêrê we, mastê we, şîrê we heta hûn bivêjin têr bû û tije be. Bi xatirê we. Nabikeve hay nabikeve batil bêderamet keve Nabikeve hay nabikeve sirtêl sivderamet keve Nabikeve hay nabikeve batil bêderamet keve. Xerê te çawa yî baş e? Rind e? Em îdare dikin a pêva. Ne zehmet ve ye ya? Zehmetlî ye. Zor e. Tu wan nabire ne were laş maşê wê? Ew meqes tûj bi nê qusandinê hindikî tê wek di hindikî birîn diwin. Birîn dibe yanî? Birîn. Ê meqesa te tûj e? Hoqa nine. Hoqa nine he? Wa xwe ta ne tûj bi ti jî zehmet e divîn ne were xwe jê nake. Ez jî xwe jê nakim wek tûj nimse daha doğrusu em dîqet dikin wek nawe em xwe birîn nakin. Ev te nigê wê girê dayî ne were? Em nigê wê girê dayî bira bisekin yoxsa nasekin nikan biqusînin. Ê yawa tişkî bivêjim dereng neman hûn ji bo qusandinê? Ê van wexta wana nika ya me pez zû qusand. Vana berxê îsalî ne me hiştiye. Berx mane he? Berx mane. Ha erê ya erê. Qusandibû. We mî qusandiye ji bo çi ye? Ê bira rind bin ay xûnên xûnê dige nadiqusînin ser. Wela gi berx biçûk in gi sermê lêxê ê bimire ne were? Werkino zû biqusîn ser dimirin sermê dixwin. Ê berxa wextê wan vî vî wexta ye he? Germ dûsa diqusînin. Ê tu îsal çend sal diqusîni? Welê îsal sê sal heye. Sê sal heye. Yanî wa ez nerim destê te xweş pê dere ha. Diqusîn wele wer mielimîn. Ev te çend heb ana qusandî îro? Îro min wan rana min qusandin îro min nedîbû di tene nav de mabûn a îro ji wana diqusînim. Ew te wan nedîtibû ha te ji bîr kiribû. Min xwe bîr kiribû. Îja mesela xorto navê te xêr? Rojhat. Rojhat te ev qusan, te ev hiriya wan çi dikijî? Hiriya wan, em hiriya van tişkî nakim, em hiriya vana davêjin em. Pîs tişkî re na em davêjin. Ê dişon û nizanim çer dikin difiroşin mifiroşin? Ê pêz em wer dikin. Ê pêz wer dikin. Ê pêz ya ji xwe dişon dikin nîvîna ya jî difiroşin. Ê vana nabe qey? Na ê vana nawe, ê vana Hûrîn ya heriya vana rind nine. Yanî we ê dinê ê we qusandiyê we hilandiyê ne werê we navêtiye. Na me hindek firot hindik ji xwe girt. Ê kuliya vana bi çi ye? Wele nizanim. Na. Bavê te firot? Qay wî firot çi zanim. O kat pîqavat û me da pîqavê daha bir sêregê. Ê xwe ta hûn difiroşin. Hûn paqiş dikin dişon difiroşin ya hema were? Em wer didin. E. Ê çend berxê te hene? Wele dora 20 tenekî me îsal hiştine. E. We ê di çirkê firot we? E ê dina me gi firotin. Ê we ê nêriştî ya ê mê? Ê mêk. Ê nêr em difiroşin. E. Vana îcarê ew ê bibin mî, ew ê jî xwe zêde bikin, bi vî awî ne were? E werkî no ye. Belê. Ê tu îsal çend sal vî karî dikî? Wele ez. Zaroktî hema tu nav deyî ne were? Ew zarokiyê de nav danin. Moqil terk kir, ez jî daha tim pê va ma. Ne were? E, moqil 80 de terk kir û daha were pê va mane him daha. Da karê karê me ji vayan e. Yaw de li Tirkiyê ji xwe kî oqilê dixwîni betal dimîni bi xwedê. Îdî yanî kî mektebê dixwîni îca nema şivaniyê jî dibin ha. Dem xwendine ya çûni zanîngehê vir di wê de ê wer pez biqusîni ê be yaw ez û pez biqusînim nema şivantiyê jî dibin. Ji ber vî hewî rojhat tişkî baş kirî ji niha di ji xwe re karê xwe dîtî mesela em divên karî wî heye. Birçî namîne ha. Lê ê zanîngehê dixwîni bi xwedê kî birçî ne. Wele werkîno yê ew ê tu derî oqilê dixwînî tu nikeyn derbas kê û salê te ne got wer deri. Bela sebeb. Vam divînin ne were giş zanîngeh unîversîte qedandine û betal. Gê pê îşmane. Tu dar têx destî wî her şivaniyê bike. Wê ej nema dike. Yanî nika îşê me ji me re rind e em dikin yani karê xwe em dikin yani em muhtacî kesî ninin em malê xwe mêze dikin. Seheta te xweş. Sax ol. Baş jî roja te em şed vên qewet bê. Sax ol Ahsen. Te wê birîn nek û xwe jî birîn neke. Hadi qewet bê. Çawayî tu baş î? Baş, tu çawa yî rehetî? Bera sax bû navê te xêr? Diyar. A Diyar em hatin li vir bêrî hebû tu jî li vir aye. Hûn tişkî hewdû tên? Erê. Çi çi? Kuzen hebû din in. Yanî kuzen çi kuzen? Layê xalê min e. Layê xalê te ya. Belê. Mesela bi tirkî divêjî ya kuzen. Ji apar divê kuzen, bi xaltiya divê kuzen, medkar divê, zarê medkar divê kuzen. Lê mesela rastiya wê çi ye wek mesela lawê te got layê xalê min e? Belê. Tu jî hatî cem wan pezê te tune xê? Na pezê min tune ye, dewar e. Ê te dewar he? Erê. Em dewara xwedî dikin mesela em zivistanê golikê wan em xwedî dikin dû havîn em gir dikin difiroşin. Îja dewar em şîrî wî dikin difiroşin mesela em serî dikin. Em dikin camika hinek qomşê re lazim dibe em jê re dikinê. Îjar ji te re bêm em difiroşin dûn şîrketê. A hinekî jî em ji xwe re dadigirin. Wexta îhtiyaca me hebe em derin ji wir tînin. Em tînin em bi xwe dixwin mesela. Hûn ji ku tînin te got? Dûn bûzxanê mesela. Dûn bûzxanê çax ji me re lazim bû em ê herin penîrê xwe bînin. Yani hûn penêr çêdikin hûn dixin cemedê dolabê dûr di xwe ta penêr ji we lazim bû hûn derin ji wir digirin tînin. Ê ev şîrketa mesela hûn şîr didênê penêr didênê ew tê gund ji we digirê ya hûn divin? Xalê min diwe ew ke tim. Ew divine? E, tim em didin wî mesela. Em didin wî ew ê bo wira ew yek bik û heqî û çî îşte tîn ji me re mesela. Em wer dikin yanî. Ê diyar ez çikî bibêjim pez baş e ya dewar baş e? Wele ez bi xwe ji me bi xwe re dewar baş. Çima? Yaw dewar mesela zivistanê hindir de yî. Rehet e, alfî dikî ho qesey. Îşa ji te re bên pez zivistanê derva yî, baran e, zîpik e, çamûr e, tim li çolê bigerî, hindir de naw yanî, xwedî naw hindir de. Lazim wer tu pê ve he? Erê, wergê min wergê, mesela ji min re dewar rehet e, eynî dewarî çetin e zanî. Îşa nesekine, çêre tine pez, dîsa çêre hebe hindikî normal pê disekine. Îşa dewar heta çêra were nekev ber devê wan pê nesekin se te pê rezîl dibî yanî. Pir jî dixwin ne were dixwin dixwin têr naxwin. Heta êvarê diçêrin. Heta êvarê an bi zora têr dûn yanî. Çaxa têr bi da mexel dûn bi xwe tên mala xwe. Îca tişkî bipirsim şîr meselan bivêjin şîr. Şîrê peza û şîrê dewara cudabûna wan heye mese buhaya wan ferq tê de heye? Ferq pir tê de heye. Kîja buhayê? Ê pez daha buhayê. Tabî. Çima yanî cudabûna wê çi ferqa wê çi ye? Cudabûna wê çi ye zanî îşa pez şîrî wî were daha rind e daha gewr e. Ê manga wer hinek zer e. Ê Rûnê wê zêde ye. Doğrî. Ê ê pez meza şijî bi ser nakeve. Ê dewara pir şijî dikeviye, pez penîr diqede, ê pêz wer gewr e, spî ye, sert e, rind e. Ê dewara nerm e, anê mesan dikene, pirrî pêz hez dikin. Çend çend dewarê te hene baş e yanî? Dewarê min. Dikarî nevê ja ji bo nezerî nevê. Dewarê min çaxa me kir du tene bû. Du tene. Îca pê da pê da çend tene mesa golikê rind anîn. Me ew xwedî kirin. Me kirin çar tene. Ew çar tene jî maşalê bû heşt tene. Ew çar tene jî bû şeş tene. Mesela ew şeş tene îşa bavê min der dikirretîne. Em xwedî dikin mesela ji me re bû em ê malê re xwedî kin. Nebû em ê bifiroşin. Îşa anka heşt tene ne. Anka bûne heşt tene em du tene conge ne. Em wan xwedî dikin û em ê bifiroşin. Mesela me ji xwe re du tene anîn, me xwedî kirin, anka şeş dewarê min in, du tene noginê min in ji xwe xwedî dikim malê re. Ê wan bi xwe nin yanî em dê mesela anê bi cisn in, rind in dewarê me na, em wan Hûn nas dikin wan. Erê em nas dikin yanî. Ê mesela ji dervî dewara. Wekî din tu karê we heye mesela erdê we, zêviyê we yan? Ez bi xwe heya vê salê xwe min ne îşê erd kirî ne jî tişkî mesela. Sadece ez dewarê xwe mize dikim. Tu dewar hez dikê? Hez dikim ez. Ê mesela va tu ne li ber dewarê, dewar kal ku ne? Dewar an kal çolê ne, îro apê min çûne. Siwe jî sira min e mesela em sirê va derin. Dor dor hûn derin? Erê dor dor. Ê apê te jî henê te jî nav hevdû ne ne? Erê dorî belê. Ha rokê ew rokê te. Di tena apê min in ya? Na na yanî rokê tu derber rokê ew derber. Ê baş hûn ji xwe rokê rehet jî dikin xwe. Du roj xwe mala rehet dikin. Belê. Ew jî baş e ha. Ew jî baş e. Ê şûna çêrê heye diyar. Yani mesela hûn dibin ku şûna çêrê çiya heye. Em dûn qarşî va derna mesela çolê yanî ji te re bêjim îsal Baran pir barî zanî. Giya pir bû ne? Bû giya pir bû dewar rin bûne dewar xwarin. Anka jî ti wayî dewar birçî ne mesela heywan çêre pir ti nemayî ye. Heta nêva genimana derkevin. Piştî bê çinîn zat ê çêre çêbibin were? Erê. Ew biçine em ê bûn wa derna biçêrîn îja. Ê baş e diyar em dibêjin te du tene kir çar tene. Çar tene te kir şeş ana heşt in were? Bûye heşt. Înşellah ew heşta bibî 16, ew 16 bibî 32 û her her zêde bibe û ji xwe tu jî karê xwe hez dike ne were? Û înşellah her her tu pê dewlemend bibî. Em dê Xwedê berketa xwe ji têxê û em divên mala te ava xatirê te. Hadê oxir bij were elxemdulillah. Belê temaşevanê me hêj em derbas dibûn me xaltî dî ew zarokê xwe tişkî êdî nema tê kirin em lê rast hatin bi rastî jî pir kêm bû yanî belê pir bû lê êdî hema hema em bibêjin nemayî çi ye ew jî bera xaltiya me ji me re bêje xaltî tu çi dikin ha? Em nika hiriyê dişo. Em hêriyê dişo têk nivîna. Em ê têk nivîna de ma kar marî malê ye. Çi zanim. Wa şûnik jî ew hûn şûnik divê ne? Şonik dikin. Em ê şonik bikin. Ew ê xwe te hûn lê dixin ew çawa dibe yanî pê paqiş dike. Pê paqiş dike kef didîna vayê di sê cara dişon. Zehmet e. Zehmet e lê çi zehmet. Ma tiştê bê zehmet heye. Na weleh tu neyî. De gund û germ û de mêş û mol û milet giş reviya çû çiyayî û em jî li vira mane. Nav vê germê de maye he? Nav vê germê de mane. Ew jî xwe ji zozana wê hênkayê. Ew jî xwe re zozana ciyê hûnikayî û em çi bikin. Ê tu jî çû zozana? He çend ez zû da çûm zozana da îsal çend sal kes tune narim. He. Tu bêrî dikî? La na da yaşê me çû em da bêrî nakin em da bi xwe da ketin çi bêriya zozanayî. Eyn zozan xweş e. Hema kesî me da tune da min nikan. Em yex. Çûna hatina wê zehmet e ne? Zehmet wele. Carê li vir ev hiriya tu dişo xaltî. Ê pezê we ne? Ê pezê me. Ê pezê me. Pezê me em ji xwe re wer têra xwe ser pezkê xwedî dikin ê pezê me. Yanî nagê gunerin zozan. Na na. Eva lawikê min ma di mangê xwe ne min girti danî min got ji xwe bişo. Pere nake. Kes nagire da. Da kes nagire. Tiveya tiveya Ey gund gund bê mêş nabe bê kel mêş nabe. Ha derman dixwaze. Ew xwe me divê gund kelmêş pir e divê em dixwazin derman bikin şaredariyê ez bawer im divêje belediyê divê wekî dinê jî heval ji me re gotin nayên derman nakin em jî ban dikin şaredariya Çermûkê. Vî gunda ji bo çi hûn nayên derman nakin divê riya me tune yê. Divê bo zaroka par divê gelek gunda pir gunda kirine lê li vî gundî nekirine. Em jî li vir ban dikin şaredariya Çermûkê werin vî gundî çi karê ser milê we hebe bikin. Qey nebû hefteyê carekê werin derman bikin ji bo van kilmêşana yanî. Bi rastî jî vayê min jî min xwarine ha. Yanî ser çekê min pantorê min dev min dikin bi rastî jî yanî. Didoşim ava pîmî min ew qamilê dixin me xwe kuştî berde. Hinkî tu li xwe dixe. Ez ê bikujim ma. Ew heye xaltî tey berê ew navê wê çi bû ya a mêşa dikuşt awirê. Ew me hoqa dermanê ew fişfişokanê avêtê me da bantanî me çer kirin îmkana xwe tu naqedina. Nikaribû ne? Wele pê nikan. Hingî pir e. Hoqa pir e. Ne ne ew tişkî hewarê heye wek qermeçî heye te dît. Te ahwalê dixit çeq û çeq weya tune ye. Girtin girtin ew jî me girt. Ew jî heye. Ew jî pê re baş na pir e. Gund bar kirî û xwediyê pêz bar kirî û giş ser me de mane. Wele. Narin cîkî tên we he. Wele. Ê da ku da herin. Îcarê têvana bifiroşe ya tê tenê giş bike livîn? Na na baş xwe dikin nivîn ez karim têkim nivîn. Ez nikarim têkim. Firotinê tune ne? Na na. Ê firotinê me da law mawa bûka heyî. Pere nake he? Pere nake ha pere tew bin da da kes riyê nagire. Ê xaltê hela bise bipirsim çend zaro heye? Zaro malê xwe dew du hew zaro me. Deh û du, 12 yan. E. Giş li gund ba te ne yana? Na wele, vana ava lawikê min e, sê hew li viran e. Heva xêra te ne. Çar hewê me li viran e, çar hewê me malê Xwedê li bajêr in. Li Çêrmûgê dan e. E. Yani ewe. Îca ez dixwazim veya destê xwe bavêjimê çawa ez bigêjimê deqekê. Belê erê eyn wiha. Ev çi mêş law veya em dibêjin mêşa kera. Wala. Mêşa kerayê ne were. Helaka we bira nefret wî bigire rehme. A firiya çû ya. Mêşa kera. Tu veya hêdî bike tu zanî bera bigire. Îca veya jî divê şûnik. Ez dixwazim qala veya bikim şûnik wek wedê tana lê dixim vir di wê de. Îca me Hinekî mesela hala binen paş hustiyê te were na paş hustiyê te ne were wala. Hinekî wa paş hustiyê wan rast bû me ji wan digot ser şûnik. Gorî veya digot ha. Wala êgê serê hustiyê paş hustiyê awarê me ji wan digot ser ca me jî hebû xaltî ser şûnik. Eney torkî me hey wer ser wê ser şûnik. Tu dibêjin Viya viya em dişibînin viya wî dibêjin. Lawê Şewan. Lawê Şewan ew. Lawê Şewan he. He gire. Ez êm ser şonik di wê rûyê anî vira. Serî wî jî wayê pane. He serî pane. Bixwaz veya jî ez bibêjim û şûnik welah giran jî ha. Belê. Me kaz dînim şûna wê. Baş e. Ê baş e xaltê em divên qewet be. Xwedê berketa xwe têxe înşallah. Xwedê razî we. Hadê Xwedê ji we razî we emanetê Xwedê win. Berxwedar be xatirê te. Berxwedar ji we re oxir be. Hal merheba ji te re. Merheba, merheba. Çawa yî tu baş î? Xwedê razî. Tu çergî selametî? Baş im, sax bim, mala te ava. Tu ji kêrê yî? Ez ji Mêrdînê me. Tu ji Mêrdînê yî. Xal em hatin gund bûn mêvanê we. Me got bidin bê gund çi heye çi tune ye. Îca tu karî ji me re qala gund bike du serî de hema em bivêjin. Gund çend mal in giş merivê hev dûn e. Em gi merî hev in gund ka em gi merî hev in. Gund berê de em gi pez xweyî dikin, cot dikin. Berê de jî durumê me rind e. Awa kinê mesela em gi merî hev in. Berê de em rewin ra newin li vira nin em. Ê çend mal heye xa? Dora pênce malê heye. Pêncî mal. He. Hûn giş merî hev dûn e. Em gi merî hev in aqrebe ye merî hev in. Ê ew 50 mal giş li vir in ya derketin? Li vira hene. Êk bar kirin çûne saxlem nika hene vira pênce mal dora çel malî hene vira hene. Telefona te lê dixe ez bawer im. Kî ye? Zarî me re. Ka bêje la bê çi dibêje xal. Lala bise vira mêrikê bise qise dikere bise pênc deqa. Bêvaz tên bêvaz tên. Evam tê me. Xal wextê te tu nebe em zêde te negirin ew çax. Sekine wala Ê baş e bi Xwedê telefon kir bîna wî ji teng bû digot ka çi tu nayê. Baş e xal tamam. Oxira te xêrê be. Çawa çawa. Here. Te ku de here ma? Here Çermûkê. He ew ê here Çermûkê xal. Me got me çend gotina we dû bikin lê telefon hat ew ê herin Çermûkê li benda wî ne. Me got em zêde wî aciz nekin dû dirêj nakin. Çawa yî tu baş î? Bi Xwedê sax bin, dirma we çawa ye hûn jî baş in? Bela bela hûn baş bin em jî baş in em hatin gundê we me got em li we bipirsin hala bê ka li gund çi heye çi tune ye hûn debara xwe bi çi dikin tiştê me fehm kir em geriyan zêde pez e ez bawer im. Wele yê me vira doxrî ye yê me jî vira gund e heywancilixî em dikin genelde erd mer cot dikin. Yê car em derin qurbetê jî yanî em qurbetê jî derin a sezonlixê me em derin tên. Çi karî dikin xwe te gund derin? Wela gund derin ê me genelde yanî derin qurbet parqî şî falan dibe dîwarê kevra dişuxulin yekî derin şivaniyê jî. Yanî înşaat e? Înşaat e înşaata jî derin her çîş. Bû dibi yanî em derin. Jî derin warê? Me jî derin, me jî derin. Derin îşte va. Ê hûn kengê derin? Havînî derin ya? Wele genelde em palî maliya xwe radikin. Yanî ê me bi xwe hindik derim yanî ez du meh sê meh derim hey şeş meh derin yanî gora îhtiyacê îşte gora îş îş durumî yê. Yanî hûn zad radikin zadê xwe piştre derin jî. Da boş dimînin em derin a îşte derin dixewitin di sê meha zivistanê ca tên eynî yanî duzen tim eynî yê. Îca mesela ev bexçe wan jî hene ê we ne? Ê me ne îşte em havînê. Çi çi çandî ye mesela? Wele em Firingî datînin, xiyar in, balcan, îsot a wer em datînin. Boyê xwarina malê yanê firotanê re wer tişkî zêde em sadece bo îhtiyacê malê em ew dikin. Yanî ew bi xwe nameteke tu zanî ke ku yanî qe nebe merê zanî merê çawa çandî Li ber derî me hazir e. ber derî hazir e. Wele car hey tu mesela me bajar nine tu bê tûn tem her dikanê bînin ber derî fina dikan kî tu derê ji xwe diçinî tînî hazir ew dikî. Çêkirina wê jî xweş e ya. Ebkî tebayê wan heye mesela lê xwetek mesela tu derê ji mişara wê tu lema wê tu jê dike ya mesela ew temek tema axê wa tê de ye. Doxrî ew daha başqe dibe yanî teze dimîne tim tiştê doxal e. Hûn hormon mormon lê naxin ji xwe ne. Tişkî wer tune ya ê me çey gi doxal ê malê yî yanî. Merê zanik merê çi dixwe ne. Giş doxal doxrî em zanin yanî. Tabî ew gorayê yanî şehîr degişik e tama wî xweş e mesela fina wan nabî yanî pir xweş e. Ê malê. Ê malê yî doxrî. Mesela mirîşk jî hene em dibînin. Mirîşk mesela tu dixwe tu zanî tu kîjan mirîşk xwarî. Doxrî. Digere ew dibe hêka tu dixwe tu zanî kîja hêk e mast e penêr e. Wele me giş ew yanî giş malê yî heywan e dewar em xwedî dikin a. Yanî bi rastî gund bi vî avî di nehmet e yanî. Ya em bi xwedê tişna dixwin em nizanin me çi xwarî. Doxrî nizanî welley nê me jî pir gida heyî mesa êkî li vira em nikan üretmiş ke em tînin welley em pirrî wî em tînin yanî saxliqlî nine pir em nizanin çî tu tînî da tanî yanî. Yanî gelek tişta jî em divînin tu zanî mesela ya mirîşk mesela difiroşin Nizanim wek dermanekî li wan dixin, avê li wan dixin ji bo giran bibin. Ji beş mesela boyaxê lê dixin ji bo gi bixwin. Ê dinê hormonê davêjin. Gi bê hîle xwirde mesela ew jî giş saxlixê re zirarlî yanî pir milet nizanin. Îşte em ê me yî kötî em zanin yanî ji wî belayî jî em pirrê xwe em bi xwe üretmiş dikin. Ji vî hawî gund mesela bi rastî jî yanî dest me rê nake. Mesela tu radiv vê darê Darê mişmişa wê guza wan heye ez bawer im ne wanî. Tu zanî tu çi dixwe ya. Ji ber ji tê sorî kurê, sorî kurê tu divê ya ma çi xwe tu dixwe tehm tune yî. Tehm tune yî xweş nayê xwarinê welên doxrî. Zanî min min pirsî ha min sewal kir. Min got çi ji cebeşorî êk difirotin demakê wan bi xwe jî got yanî Got bi Xwedê ji me ji Edenê wan tê, got ez rastiyê bivêjim, got bi derziyê şirinqe ew heye, got lê dixin û got boyax dikin, got rengê wê sor dikin, got lê tehm tune ye yanî. Tehm tune ye, do nayê xwarinê ew doxrî nika. Îja zarok hene keko ne were? He zarok wele em bi xwe yanî zarok tune ye za zarokê me yanî pîreka me em bînin em di merî za bavê min e cem min. Ha îşte birê min in vira. Ema wir li vira çend mal in. Ê gundî jî em ca gi yanî xalê min in, gi pismamê min in, em gi meriyê hev in pirrê xwe. Ê koçerî heye? Koçerî heye, pirrê xwe derin milet zaten. A te? Ê bi xwe berê diçûm nika narim wele. Çima te dijî birda? Ya me heywan pez firot yanî pêz re jî merî lazim in, destirma lazim. Ê min bi xwe jî ez tenê bûm. Hewkî zehmetlî bû. Sê meha çar meha li zozana dimînin. Zozana diman a wele nika jî mileta me der pirrê xwe çûne zatan. Lê heywanê te malê heye ez bawer im dewar mewar. Dewar heye dewar heye ew jî em çend roja carê derin îşte li vira. Yanê yek sixintiya me vira hewkî aşirî germawî vê havînê haw sixintî ji me re. Ji xwe gi dibe havîn ev herema me Amed, Batman, Mêrdîn, Ruhayê ji xwe di sînorê Ruhayê û Amedê de yî vir ne were? Doxrî vir enî tam ortê de yî. Ji xwe em li kevrê wê jî dinerin kevrê wê jî reş wekî Qereçdaxê yî. Qereçdaxê doxrî kevrê. Wî sînorî de yî. Wî sînor e zaten îl siniriyê me vira nêzîk e yanî. Nêzîkî Ruhayê ne? Erê. Ê baş e keko gotinek tê dawî hebe em ê xatirê xwe. Xwedê ji we razî be sax û lazim ji hatine ser çavê me re sax be. Mala tava em dibêjim xatirê te xatirê te. Yara min yara. me got em li gundê Herbetalî ê girêdayî navçeya Amedê Çermûkê bûn. Em li gund geriyan, gund di sînorê Ruhayê û Amedê de ye. Ji xwe ji avayiyê wê û ji kevirê wê jî diyar e, kevirê reş e. Germ e, herema me vî wextî bi rastî jî dişewite. Ji ber vî awî min jî ev kumka xist serê xwe. Camêr ê hevalê me yê kamera dikişîne ew reş ji xwe tişt bûyî nayê. Êm ez hebkî ber ku bozik im çawa tav li min dixe rol min dixe ez dişewitim. Ji ber vî hawî îro min ev şifqe xist serê xwe. Ez navêjim xweziya min bi dilî wî. Yanî ji dêvla ez were reşik bim ber ez were bozik bim ê çêtir be. Belê temaşevanê me hêja me na xatirê xwe ji we bixwazin. Em dibêjin heya bernamayek dê bimînin xêr û xweşî û bi xatirê we teva.